Her kes li bendê bû ku serokê PKK Abdullah Ocalan 15 vê mehê yanî îro 11 ye çar rojên din peyameke televîzyonî bide. Lê hevseroka Dem Partî Tulay Hatimoğulları got ji ber ku şanda partiya wan ya ku hevdîtin li gel Abdullah Ocalan pêk anîbû li zindana Îmralî wê serdana Herêma Kurdistanê bike dibe ku banga Ocalan negihî 15 vê meha Şubatê. Hatimoğulları di konferanseke rojnamevanî de got dihate çaverêkirin ku Ocalan di 15 Şubatê de bangek kiriba lê dibe ku ew bang negihî 15 vê mehê ji ber serdana şanda wan ji bo Kurdistanê. Her wiha eşkere kir ku Ocalan ji bo bangeke dîrokî amadekariyê dike û divê desthilat jî gavên cidî bavêje. Hevseroka Dem Partî eşkere kir ku wê Abdullah Ocalan ji bo wê yekê bang bike ku pirsa Kurd nikare bi tund û tujiyê bi şer bê çareserkirin, divê pirsa Kurd bi riya siyaset û hiqûqê çareser bibe. Çağrının tarihiyle ilgili 15 Şubat'ta Derbarê dîroka bangê de di medyayê de hinek nûçe hebûn ku dibe 15 Sibatê bê kirin. Lê dibe ku ev bang negihêje 15 Sibatê jî. Ji ber ku dê şanda me serdana Rêveberiya Herêma Kurdistanê bike û hinek hevdîtinan pêk bîne. Di heman demê de şêwirên şanda me û navenda partiya me berdewam dikin. Dê encamên van şêwiran bigihînin birêz Ocalan û li gor me dibe ku di nav vê mehê de banga dîrokî bê kirin. Tahminimizce bu ay içinde böylesi bir tarihi çağrı gerçekleşecek. Pêşbînî dikir ku bi vî awayî Serokê Sûriyê berê Beşar Esed birive û rejîma wî têk biçe. Ez heta difikirim ku ev ê bibe sedemê sereke ji bo ku hêzên Amerîkayê li wê navçeyê bimînin. Hûn hûn desthilatdariya na niha ya Sûriyê çawa dibînin? Ne ku berê îslamîst bûn, niha jî îslamîst in. Îslamîst in ew. Van êrişên Tirkiyê li dijî Kurdan û Qesedê, Hesedê çawa dibînin? Civaka navdewletî her tim xwedî standarteke dualî ye û di prensîbên xwe de her tim tirsûnekeke mezin e. Helwesta partiya we beramberî pirsa Kurdî li Sûriyê çi ye? Ya ku em dixwazin ew e ku pirrengiya gelê Sûriyê bê parastin. Çi Kurd bin çi jî endamên din ên vê pirrengiyê bin. Thierry Mariani bû mîvanê min, wezîrê berê yê veguhastina Fransa û parlamenterê niha yê Yekîtiya Ewropa me behsa gelek mijarên girîng kir li ser helwesta Ewropa li hemberî hikûmeta Sûrî ya nû. Mesela eger Amerîka ji Sûriyê derkeve wê Fransa bimîne yan na, heta kengî wê Fransa alîkariya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike. Mesela Ewropa ji bo êrişên Tirkiyê li ser Hesedê çi dibêje û gelek mijarên din. Wezîrê Fransî got piştgiriya wan ji bo Kurdan tiştekî stratejîk e, divê rola Kurdan di pêşeroja Sûriyê de hebe. Nabe Kurd li Sûriyê werin piştguhkirin. Hevpeyvîn îşev saet 9:30 e. Van êrişên Tirkiyê û çekdarên ku Tirkiye piştgiriya wan dike li dijî Kurdan û Qesedê, Hesedê çawa dibînin? Ces attaques sont totalement condamnables, mais on voit très bien que dans le Ev êrîş bi tevahî êrîşên şermezarkirinê ne. Lê em baş dibînin ku di kaosa li Sûriyê de her kes hewl dide ku planên xwe pêşve bibe. Em baş dibînin ku Tirk li dijî Kurdan şer dikin. Ev ne tiştekî nû ye. Min ji bîr nekiriye ku piştî hêzên Kurdî di xeta pêşî de, di şerên Mûsil an Reqayê de bûn, Rojavayê pişta xwe da wan, dema ku Tirkan li Efrînê êrîşî wan kirin. Lewma em baş dibînin ku Tirkiye hewl dide ku plana xwe pêşve bibe. Em baş dibînin ku ji aliyê din ve Îsraîl dixwaze plana xwe pêşve bibe û lewma rewşa lezgîn ew e ku were astengkirin ku Sûriye bibe cûrek ji Balkanê ku her kes tişta ku dikare bidize. Her kes şerê xwe yê biçûk li dijî dijberên xwe bike. Berjewendiya Sûriyê, berjewendiya Kurdan pêşî vejandina dewletekê ye ku ew tê de bêne temsîlkirin. Lê min digot civaka navdewletî her tim xwedî standarteke dualî ye û di prensîbên xwe de her tim. Tirsûnekeke mezin e. Ya ku mirov li cem hinan şermezar dike, li cem hinên din tê qebûlkirin. Êrîşên Tirkiyê li derveyî axa xwe li dijî kemîne yan jî piraniya Kurdan li herêmên xwe bi tevahî nayên qebûlkirin. Hûn baş dibînin ku Yekîtiya Ewropayê bêdeng dimîne ji ber ku Tirkiye di heman demê de hevalbendê NATO'yê ye. Hûn bawer dikin ku Sûriye bibe welatekî demokratîk, hemû pêkhateyên ku li Sûriyê dimînin mafên xwe bistînin? Neheqî û zilma ku berê rejîma Esed li xelkê dikir, ew neheqî û zilm nemîne? Tu dizanî, ez dixwazim bawer bikim, lê ez bawer nakim. Ez dixwazim ji bo berjewendiya Sûriyê baweriyê pê bînim, ji ber ku hemû kêmîneyên olî, hemû gelên cuda yên ku Sûriyê pêk tînin û bi taybetî jî helbet Kurd, divê cihê wan hebe di hikûmeta nû de û Di organên nû de yên ku wê welat bi rê ve bibin. Ev xewna Yekîtiya Ewropayê ye. Ev e ya ku hin endamên Yekîtiya Ewropa yên ku çûn destê Birêz Colanî guvaştin, êdî jê bawer in. Xewna min e ku ev bibe rastî. Ez hêvî dikim ku rast be lê mixabin di siyasetê de sadedilî carinan guneh û şaşiyek e. Ji bo min ew kesê ku terorîstekî metirsîdar bû, ku hîn jî di lîsteya terorîstan de weke kesekî metirsîdar tê dîtin, ez dubare dikim. Gelek zehmetiyê dikişînim ku bawer bikim ku tişt dê biguherin an jî dibe ku ew ê biguherin ji bo demekê.